Dayê û dayê pîra çe pîşe Evdelay Omera dibîjê te qirarek li gel min dabû tu kure lavincê min biya sefera zozana sax bî sax bînî hey kovana dilê min hey lolo hoo Evdelay Omera û xalê lavince dibîjê dayikê û tu pirsyara kure lavincê xwe ji min dikî kure lavincê te berê wî kete sefera zozana Bi coqeke şêxan û pîran re berê wî geşte Lajnişa Nûranî, hemû dost û guhdar û xêrxwaz li wê derê selavê. Û dayika Lavinca dibîje, Xêr û xweşî kete gelê laşê kete malê alemê û hizn û şîneke giran kete derê daypîra da daka Lavinc. Hey kovana dilê me lolo Hu dayê hu dayê day pîra da kalavê Dibîjê te soz û qiryarek li gel min dabû Tu kure lavincên bê sefera zozana sax bîn sax bînî Hey kovana dilê me. Evdeleyo mirad jê day pîrê xema me xwe û berê kure lavincê te kete lalişa nûranî û hesaba me ke cê kure lavincê te mikanê wî cîkê cîk û mikanê wî lalişeke nûranî û cîkê miqedisî xasî. Navê min Esmera Hamo ye. Ez li Sîbayê de ez zewicîm û ez li Sîbayê de mezin bûm. Ez li Sîbayê de Min ferman dî û min rezîlî dî û me birçîbûn dî û me xwasbûn dî û me rev dî. Tu çend sal bû zewicî dayê? De Xwedê bila za 20 salî bim. Ne zêde be me hesab kiriye hemrê xwe hey. Ê. Çend zarokê te hene dayê? De bî Xwedê zarokên min çar keçikên min zewicîne û du kurik bûn ê mezin şehîd bû serê guhdarayî sax berî fermanê Heft meha heşta şehîd bû. Ev şehaba û ê tîmkên min sê kurkin û sê keçikin çar keçikokên wî ne. Em li bayek û dona em her sê mal li vê malê de ne. Em sê mal li vê malê de ne. Cebûyê Xwedê em du sala ser çûne ser bûstana ji xwe re û wek û do bû Xwedê zarokên me her do kirine eskeriyê em pê debirîn. Eskeriya berî niha. Do bû Xwedê mezin şehîd bû. Ê ku tişt tirsa me gotê me got betal bike bûy Xwedê tiştekî me di ser vê axê nebû mala Xwedê ava her do kurik nedî. Ku der şehîd bû kurik? Wele li Ewênat şehîd bû. Li Ewênat li Şemalê. Ha. Bavê van zaroka, zarokê wî hemû diqasidin heta nuha. Heta ez nemirim ez mirina wî me. Cînarê me. Mala kê min cînarê min bû. Ev mirovên me bûn cînarên me bûn. Me tiştek nedikir. Em ê çûne bayek û do bi dilxweşî û marîfat û em ê çûne bayek û do. Rojekê ne me wan kire şar, ne me kire qerebalix. Ev mala kê min î şîr e, ev mala kê min e, mala a kurê ê kê min e wê heviyalî. Hemû kê di me yî ne kezeb. Em ê çi bijne yek û do? Em tiştekî nabijne yek. Ha esiriyê heta saet 11 berîn î qewet bê. Li vê şarê de em deh jin bi hemrê min em li vê şarê de lê komit bûn û bi bayek û do dirûniştin. Şêv xweşka me hebû. Em çûne bayek û do. Em dirûnî çayê çê dikê, saf berê digotê, mêras gala galê berê dikirê. Li bin çadira de gala gal hebû xwîşkê. Ew weke nû hebû. We zêdetir gala gala çi dikir? Gala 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 zaf bû. Gala gala zaf. Du dostê li vir bûn û du dostê der û hebûn her yekê gala gala ka xwe dikir. Pa ne hema jêk li digot. Ah hêvîka min. Dor ket gotê dîlan dikirin sîpeyka û keçika. Ne bi wî Xwedê ne min dîlan kiriye hîçka zewcê me. Xwedê ne min dorî gotîne. Xweşe şêrîna hey kovana dilê min û mirina ciwanê bêmirad bikrê ne zewcî bi cor û cefayî. Hûz rebena ciwanê bêmiradên bikrê ne zewcî xelkê ber û bengê xwe nexwarê hîwaka kure lavincê day pîrê hey kovana dilê min. Hûdayê Hûdayê Day pîra dijî Evdelay Umera û kanî xala xwarzî dirê hey kovana dilê min Dijê destê min de ne kaxeta ne kitêbayî û zimanê min ne ka ne qelema hey kovana dilê min lolo. Û kure lavincê dayê pîrê dijê dayê û recwê xwe ji min qut bika ez ê çim serê xwe dimil oxirê ê vê seferê û ciwanê dijne dayik û bavê xwe hesabê me meke em ê serê xwe dinil vê oxirê hey kovana dilê min hey lolo. Saet doha ne me gurok teqî. Saet do gurok teqî. Heta heştî sibê em li vê malê de man. Heştî sibê min gote zilamê xwe min got were em derkevin. Got dernakevim terka pezê xêra kurê xwe nadim. Li sîmê de bûn. Ez derkevime deriyê jorî min dî xelkê baz da em li bê terim pêl bû ev Şehab îl şoxil bû ev jî neyl mal bû û bûka min a emelî kirî bû guneh tîşa Keçikeke li desta bû, her di sêkeke dît weke çîçkoka di hûr bû. De wî Xwedê me ji xwe re baz da. Wî Xwedê heta bi ser şar a qîr, wî Xwedê bi sirê Xwedê li me nesekinî. Mala tê mi zarokê bê di hûr hilgirtin hej vî derî hilgirtin heta bi sikê niyê. Ez û ew û keçaka min e zewicî kir bi jinê bêzar, em bi linga çûne ser şar a qîr. Wê çilê havînê pişa me reş û heta em geştin. Mala te wî ava sayiqeke li me sekinî em hilgirtin heta bi sikê niyê. Ji Sikênî em çûne Devgelya. Ji Devgelya îvarî gotin ku gotiya te saet de heçê me heke xera bû, ê te ser dînê me bila bimînê heçê nehate ser dînê me em ê kujin. Wê şêvê saet dehî şêvê me da wî çay em çûne nîfinda hev çend av li ba me û zarokên me nebû. Em navê Xwedê keça me a namezin a dîtir gotin goştî hîna miriya ew zarokê dixwe. Me zehmetê heyata xwe dî heta heta me dî nemiribû. Di wî Xwedê ew her sê her çar her pênc keçikê û kurikê xwe her şeş her heft bûn û ez û zilamê xwe bûn û Nisrîn û zilamê xwe bû hingê zarokekî Şehab jî nebû. Şehab neyl mal bû em her sê jin hişk tenê bûn. Û zilamê min bû. Zilamê min jî got terka peza namê ê sersala kurê min in. Ev zora biraziyê wî çûn rakirin. Anîn wî Xwedê ha bû koka min hat tîşê wî Xwedê xwe da bin lingê milê min û Himet her yek ji me vê derê û qesrê dibir û li adî vedigeriya milê xwe da bin milê me heta em digihane wê derê. Bi navê Xwedê kurê tê min vî çaxî No di dibîk av û do hevçend nan anî ji me re ser diyara go gotîne hemû ji tîna mirîne. Pa heta min saxin em wê gerwa te'l ji bîra nakin xwîşkê. Ji qara re min got me ji bîra kiriye hingî xelkê xwe weke berê kiriye. Me yek nedîn yekî yek nas nedikir. Yekî li yekî nedisekinî. Kurê li ser bavê baz dida, keçê li ser dakê baz dida. Yekî yek nas nedikir, yekî li yekî nedibe xwedan. Berê wî Xwedê birakê min tinê kete destê DAIŞ de. Hecî Hamo kete destê DAIŞ de. Li wê Xwedê ji wê derê em careke dî peya dageriyane devgeliya sê roja dî jî em li devgeliya de man. Nan û av nebû. Bûka min dibî kit kirine pêşa keraskê xwe zewûnkê xwe û çû ji qendîlê ji tankê germ dikelî ji me re tanî me ew ava kelî vedixwar. Bi navê Xwedê zad li nêv me de nebû. Zad li nêv me de nebû. Xwedê em heşt roja li çî de me. Heşt şêva ez û zarokê xwe li çî de me. Û em rezîl bûn, em belengaz bûn, mala tê min tî de me. Em hemû em em her du eyala tê malê êd min ço naso bûn, êd min ço êd min ço naso bûn. Xwedê em hilgeriyana vî çayî jorî bi Xwedê me xwerçî werkir. Em çûne heta bi Dugurê û ji Dugurê re em kirina xeta Sûriyayê balê xwe pîşberî me hatin. Xwedê duayê lî bikir, em hilgirtê, nan dane me, av dane me, midas dane zarokên me. Heta min qenc em qenca wan jî ji bîra nakin û em çûne bar jî em qenca wan ji bîra nakin. Wela tu xanî le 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 bila tu xanî Wela tu xanî bi rebenê bila tu xanî Tab sola sorî bi rebenê pora gûşanî Tab sola sorî bi rebenê pora gûşanî Malê me bar ke le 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 reş kona danî Malê me bar di bi rebenê reş kona danî Mala xera di bi rebenê tewbî zimanî Mala xera di xwedeyo tewbî zimanî le le le. Navê xwe de cînarekî min mala xwe de ava, ev mala kurê tiyê min e û jî wî de ev mala kurê tiyê min e û wa heyeke û êdî jî veca eşîra me ne du sê mal in em heft heşt mal in vê derê ne em guh nanê tê em pê girsekinin şêv xweşkê me heyne em diçine bayek û do em guh nanê. Te bîra cînarê xwe kirine? Ew ala zilam bîhriyayek û do dike. Belê wela min vîn ha cînarê min berî hevana êd weke mê em lêk rûniştana. Ma wê xwe ji bîra bikira, hevê ca nayên ez çilo bikim. Pa cînarê me haka hat van hawa ka niha gala galê wê got va keçê we çi kê hûn çi şuxlî dikên oho dê me çi bîjin. Xwedê pa heta ez nebin cînara ji bîra nakim dê pa nayên ez çilo bikim em hatin tirsekê nabîn û em guh nanêtî. Mala Xwedê ava zilam heyna û Û bi eşîra me ya û em li dora yek û dona û em hatine ser erd û axê xwe û ava xwe û xwedê em guh nanê. Em heta dinya li deriyê xelkê malê yekî navêj yekî re û erdê yekî navêj yekî re û milkê yekî navêj yekî re û ne rast e xwedê navêj yekî re. Heta deh salê dî bila wan çadirka de min heke erd danê tê ji xwe. Her wê êna vî erd û vê avê. Havê heta sed salî dî, du salî dî, sê salî dî fermaneke dî çê nebê. Û her ferman li ser Êzîdiya heyne. A, her ferman heyne ser Êzîdiya. Êzîdî hindkok in, tara bîjingiya, ew zehf in. Ew zehf in. Dê me çi got? Mala êheka pêşberî me hatî ava û êke nan daye me û ava xwe daye me mala wan ava heta min sax in em qeca wan jî ew jî ciwamêr in em ji bîra nakin. Hûz rebena ciwanê dêmradên bikirêne zewcî xelkê ber û bengê xwe nexwarê î weka kure lavincê day pîrê hey kovana dilê me hû dayê hû dayê day pîra dîjê Evdelay Omera hû kanî xala xwarzî dirê hey kovana dilê me. Dîjê destê min de ne kaxet e ne kitêb e û zimanê min ne ka ne qelem e hey kovara dilê min lolo û kure lavincê dayê pîrê dijê dayê û recwê xwe ji min qut bike ez ê çim serê xwe dimil oxirê vê seferê û ciwanê dijne dayik û bavê xwe hesabê me meke. Em ê serê xwe din li vê oxirê. Hey kovana dilê min hey lolo.